Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê derbê li dû derbê li çeteyên DAIŞ'ê dixînin. Îro tenê du operasyonên bi bandor li Dêra Zorê pêk anîn û di encamê de sê çeteyên DAIŞ'ê hatin girtin. Yek ji wan jî yanî yek di van operasyonan de hatiye kuştin. Li gor ku Qesedê ragihandiye yek ji wan girtiyan serçete Ebû Zubêr bi nasnav Semmaq e ku di nava DAIŞ'ê de roleke xeter dilîze. Navenda Ragihandinê ya Qesedê eşkere kir ku tîmên operasyonên leşkerî Tol bi hevkariya koalisyona navneteweyî li gundewarên Dêre Zorê yek ji şaneyên herî xeter ê DAIŞ'ê têk birin. Li gor Qesedê ev şane berpirsa piraniya êrîşên terorane yên li dijî hêzên wan in. Qesedê piştrast kir ku delîlên bi dest xistine nîşan didin ku ew rasterast tevlî plandanîn û pêkanîn û çavdêriya êrîşan bûne. Bi gotina Qesedê serçeteyê DAIŞ'ê Ebû Zubêr jî operasyonên qaçaxtiyê û têkiliya di navbera şaneyên DAIŞ'ê yên li herêmê û kampa Holê bi rê ve dibir. Bi gotina wê zarokên malbatên DAIŞ'ê ango Eşbal el Xîlafê bi rêxistin û perwerde dikirin. Qesedê got ku şaneyê piştgiriya derve werdigirt û armanca wê ew bû ku şaneyan ji nû ve çalak bike. Di dawiyê de Qesedê piştrast kir ku vê operasyonê derbeke giran li plansaziya DAIŞ'ê ya li Dêra Zorê xistiye. Li hêleke din Qesedê ragihand ku wan êrîşeke DAIŞ'ê li gundê El Meraşîdê yê Dêra Zorê têk biriye û di encamê de çeteyek hatiye kuştin û yek jî bi giranî birîndar bûye.